mezin e. Gelek spas. Какие они красивые, хорошенькие. Более Более чем. А, слушайте. Ты тоже молодец, ты тоже молодец. Поцелуйте. Слушай, за Маша.